Sisê, pkk û îdeolojiya dewletdariya netewe. Di pêkhatina PKK'ê de pirsgirêka bingehîn ew e di mijara dewletdariya netewe de şîlo maye. Nexasim tezên Stalîn di mijara pirsa neteweyî de bi tesîr bûne. Stalîn pirsgirêka neteweyî weke pirsgirêka dewlet avakirinê dibîne. Ev nêzîkatiya wî bandor li tevahiya sîstema sosyalîst û tevgerên rizgariya neteweyî kiriye. Lenîn jî vî mafî qebûl dike û avakirina dewletê weke mafê neteweyan ê çarenûsa xwe diyar bikin dibîne û ev sedema bingehîn e ku dike bi tevahî partiyên komûnîst û sosyalîst ji aliyê îdeolojîk ve şîlo bibin. Pkk dema derketina xwe ya holê de ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd îdayek xwe ya bingehîn hebû û modela wê ya çareseriyê modela dewletavakirinê bû ku Stalîn ew pêşkêş kiribû û Lenîn jî erê kiribû. Di wê demê de ango di salên 1950 û 1970 de tevgerên rizgariya neteweyî gihîştibûn asta herî bilind û piraniya wan jî bi cihêbûna dewleteke din bi encam dibûn û vê jî dikir ku modela behsa wê tê kirin bibe yekane, bibe modela ji wê çêtir tine be. Avakirina dewleteke cihê bûbû pîvaneke pîroz a amentuya sosyalîst. Ji bo mirov bibûya sosyalîst, diviyabû mirov bibe alîgirê dewletavakirina gel û neteweyên têne mêtin û bindest. Sosyalîstbûn bi vê alîgiriyê re wek hev dihat qebûlkirin. Mirov berevajî vê bifikiriya ji sosyalîstbûnê derdiket. Ya rastî, prensîba her netewe mafê xwe heye çarenûsa xwe diyar bike, pêşî ji aliyê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê Wilson ve di dema Şerê Cîhanê Yekemîn de hatibû gotin û ji nêz ve têkiliya xwe bi gavavêtinên hegemonîk ên Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê re hebû. Lenîn ji bo ji Wilson kêm nemîne û ji bo desteka neteweyên bindest û gelên dihatin mêtin bikişîne cem Yekîtiya Sovyetê, heman prensîp bêhtir radîkal kir û bir heta bi avakirina dewleta serbixwe. Di vî warî de her du sîstem ketin nava pêşbaziyekê. Mînaka herî berbiçav a vê yekê ew e, her du hêzan jî hewl dida destekê bidin berxwedana neteweyî ya nû li Anatolyayê dest pê kiribû. Paşê ev nêzîkatî di navbera her du sîsteman de bi awayekî gurtir dewam kir. Damezrînerên sosyalîzma zanistî Marx û Engels jî di vê mijarê de xwediyê helwesteke zelal nebûn. Di felsefeya Hegel de bingehîn modela dewletê bi dewleta netewe hatibû teorîzekirin û li ber vê jî ranebûbûn û rexne nekiribûn. Wan jî modela dewleta netewe weke şêweyekî nû yê dewletê erê kiriye. Ev şêweyê modernîteyê û serdemê qebûl kirine. Bawer kirin ku ev bi awayekî xwezayî û çawa divê bibe bi wî awayî pêk hatiye. Mînak, di dema wan de yek ji pirsgirêkên bingehîn ên neteweyî yên Elmanyayê pirsgirêka yekîtiyê ye û weke çare ew jî helwesta xwe li cem dewleteke netewe ya navendî nîşan din û bawer dikin ku bi vî awayî Almanya wê ji komên ji hev belav ên federe rizgar bibe. Li vî şêweyê çareseriyê xwedî derdiketin, nexasim jî li dijî anarşîstan ev çareserî diparastin. Dîrokê îspat kir ku di vî warî de anarşîst mafdar in. Nemaze fikrên Bakunîn û Kropotkîn hem mafdariya xwe hem jî îro hukmê xwe yê rastiyê dewam dikin. Ya dawî li sosyalîzma zanistî û pratîka wê sosyalîzma pêkhatî anî, ya rastî sedema bingehîn a rê li ber jevdeketina wê vekir, modela bihêz a dewleta netewe bû ku xwe spartibû burokrasiyeke zêde navendîkirî. Bi giştî dîktatoriya proleteryayê weke dewlet, bi taybetî jî şêweyê wê yê herî navendî û ketiye heta mûrehên civakê dewleta netewe, sedemên bingehîn ên hilweşîna ji hundir ve û ji hevdeketina wê ne. Sedemên din di dereceya duyemîn de xwedî rol in. Di dîroka sosyalîzma pêkhatî de ku ji 150 salî zêdetir e, bi saya fedekariyên mezin nirxên hêjan derketine holê, lê ji ber ku sosyalîzma zanistî di mijara dewlet û demokrasiyê de ji teoriya xwe bi xwe mehrûm bû, nirxên xwe ji rizînê re hiştin û dev ji xwe berda ku xwe bi xwe ji hev de bikeve. Ji ber ku Marks û Engels dewleta netewe ya Alman a di serê salên 1870an de hat avakirin pir rûmet bilind kirin û weke mînak pêşkêş kirin, bi destên xwe û bi mejiyên xwe li sosyalîzma zanistî ya kiribûn yek ji utopiya herî bi îdaya mirovatiyê şaşiya herî bingehîn kirin. Eger rexneyên dîrokî yên anarşîstan li ber çavan girtibûna, nexasim jî rexneyên Bakunîn û Kropotkîn wê 100% çarenûsa sosyalîzma zanistî cuda û serketî bûya. Nirxên sosyalîzmê azadîxwaz, demokrasî û wekhevîxwaz wê li dijî modernîteya kapîtalîst bibûna sîstemeke alternatîf a serketî û mayînde. Li dijî tevayî hêmanên modernîteya kapîtalîst, Ango li dijî meyla kara herî zêde ya sermayê, dewleta netewe û îndustriyalîzmê wê hêmanên avaker ên modernîteya demokratîk ango ekonomiya bazara civakî, îndustriya ekolojîk û neteweya demokratîk wê gelekî bi pêş biketana. Em dizanin ku Marks û Engels di demên dawî yên temenê xwe de mîna ku li vê kêmasiya bingehîn hayîl bibin, nexasim diyar dikin ku ji civaka komin a destpêkê gelek tiştan hîn bûne, haya wan jê çêbûye ku qonaxa kapîtalîzmê mecbûriyet nîne û şêweyên civaka berê yên xwe bispêrin sosyalîzmê hêjayî ceribandinê dîtine. Marks xwestibû Kapîtalê bi tehlîla li ser dewletê temam bike. Tê zanîn temenê wî têra vê nekir. Engels di berhema xwe ya navdar Koka Malbat, Dewlet û Milkiyeta Taybet de sosyalîzma zanistî hûr û kûr kiriye û aliyekî dîrokî dayê. Li ser navê teoriya sosyalîzma zanistî bêşansiyeke mezin e ku revîzyon ne ku wan lê Bernstein kiriye. Paşiya hûr û kûr hatiye kirin ne rastî ne, şaşî ne. Nexasim nêzîkatiyên lîberal bûrjwa yên Bernstein derbarê demokrasiyê de û yên Lenîn û Stalîn jî derbarê dewlet û pirsgirêka neteweyî de di dîroka sosyalîzma zanistî de bûne şaşî û ji rêderketina herî mezin. Ne bi tenê ji rêderketin û şaşî hatine kirin, li şûna rastiyên bingehîn weke sosyalîzma pêkhatî hatine avakirin. Lenîn li Bernstein rexneyan digre û di nava rexneyên wî de rastî hene. Lenîn rexne li Bernstein digirt ku demokrasiya sosyal dike dûvikê lîberalîzma bûrjwayê û dike şaxekî wan ê çepgir. Ev rexneyên wî di cih de bûn. Jixwe bûyerên piştre qewimîn ev fikir piştrast kirin. Revîzyonîzma Bernsteinparêz ji rêderketineke rastgir bû û derba herî xedar û pêşî bû ku li sosyalîzma zanistî ket. Lê ji ber ku kêmasî û şaşiyeke gelekî girîng a sosyalîzma zanistî hebû, vê derbê bandora xwe kir. Ew kêmasî û şaşî jî tinebûna demokrasiyê bû û li şûna wê avakirina dewleta netewe bû. Vê kêmasî û şaşiyê Bernstein bi tesîr dikir. Bernstein dixwest demokrasiya civakî ji dîktatorî û saziyên dewletê dûr bike, dewleta netewe ya Alman li ser rêya dewleta civakî nerm bike û bi vî awayî di mijara dîktatoriyê de ji şaşiyê bibihure û tunebûna demokrasiyê ji holê rake. Her du nêzîkatiyên wî jî oportonîstwarî bûn. Lê rexneyên rast ên Lenîn jî ji alternatîfên rast mehrûm bûn. Tişta ku Lenîn li şûna sosyal demokrasiya Bernsteinparêz a demokrasiya bûrjûwa û şaxê wê yê çepgir pêşniyar dikir, dîktatoriya proleterya û dewleta sosyalîst e. Di vê mijarê de Lenîn gelekî asêmayî ye û tevahiya jiyana xwe nikare ji vê bibihure. Mijarên dîktatoriya proleterya û dewleta sosyalîst Lenîn gelekî mijûl kirine. Di van mijaran de pir hewl daye lê bi ti awayî nikarîbûye çarekê bibîne. Marks bi rasthatina Komuna Parîsê sala 1871ê çend caran têgîna dîktatoriya proleteryayê tîne ziman lê ev jî mijarek e ku ji aliyê teorîk ve nehatiye lêkolîn. Ji bûrjwaziyê îlhama xwe girtine û gotine, Ma dîktatoriya wan heye, çima dîktatoriya me ya proleteryayê tune be? Bi vî awayî analojiyeke çor tê kirin. Lenîn piştî ezmûna Sovyetê di serê salên 1920 de serê xwe li ser teoriya dewleta sosyalîst ê şandiye. Tê zanîn temenê wî têra vê nekiriye. Dîsa tê zanîn ku di vê demê de Kropotkîn bi xwe ji Lenîn re pêşniyar kiriye ku divê Sovyet weke modela demokratîk bi sazî bibe û bê mayîndekirin. Lenîn pir zêde guh nedaye vê pêşniyarê, nexasim ji ber kesayeta anarşîst a Kropotkî bi guman nêzîk bûye û xweş nedîtiye. Ji vir û pê ve jî tê zanîn. Stalîn bi ew sosret û hetîketiya bi navê dîktatoriya proleteryayê tevahiya meylên şorişger, demokratîk û sosyalîst daqurtandiye û herî dawî jî Stalîn bi xwe li ser bêbextiya vê makîneyê hatiye daqurtandin. Gotina Lenîn hey dibêje, Riya diçe sosyalîzmê di nava demokrasiya herî berfireh re derbas dibe. Lê bi çavkorî di ser vê gotinê re derbas bûne, teorî û pratîka wê nekirine. Ew qasî bawer kirine ku bêyî dîktatoriya proleteryayê û dewleta wê nikarin bijîn, têgîna demokrasiya proleter weke dîktatorî û şêweyê wê yê dewletê tarîf kirine. Ango demokrasî weke şêweyekî dewletê û dîktatoriyê hesibandine. Şaşiya kategorîk jî di vir de ye. Em ji dîrokê zanin demokrasî ne şêweyekî dewletê û ne jî şêweyekî dîktatoriyê ye. Berevajî, şêweyekî rêveberiya civakê ye, alternatîfê xwe heye û bi vî awayî hem dijberê dîktatoriyê ye hem jî dijberê dewletê ye. Li cihê ku civaka demokratîk hebe dewlet an jî dîktatorî nabe, hebe jî bi kêmanî di astekê de bi civakê re li hev dikin. Hebe jî bi kêmanî di astekê de bi civakê re li hev dikin. Ji Karl Marx heta bi Lenîn a ku sosyalîstên zanistî nikarîbûn pêk bînin, sîstema demokrasiya civakî ye yan jî civaka demokratîk e. Lewma li şûna wê dîktatoriya proleteryayê û dewleta sosyalîst anîn. Ev şaşiya mezin ku firsend da revîzyonîzma beşdangiran ji kêmayîna sîstema demokrasiya sosyal e, bi gotineke din ji kêmayîna civaka demokratîk e. Min di cildên berê yên parêznameyên xwe de hewl dabû van mijaran analîz bikim, lewma ez ê niha tenê qîma xwe bi dubarekirineke kurt bînim. Civaka demokratîk şêweyekî rêveberiya civakî ye, ne dîktatorî û ne jî dewlet e û divê nebe şêweyekî rêveberiya dewletê û dîktatoriyê. Eger em ê behsa demokrasiyê bikin, mînakên dîrokî hemû îspat dikin ku weke şêweyekî rêveberiyê yê bêdewlet pêk hatine û bi gewde bûne, yan jî ji aliyê dîrokî ve şert û mercên wan pêk nehatibin bi dewletê re li ser bingehê lihevkirineke bi pîvan rêveberî parve kirine û pêk hatine. Weke têgîn dewleta sosyalîst û dîktator jî şaş in. Dîktatorî weke ontolojîk diyardeyek e ku bi tenê xweserî çîn û tebeqeyên elît ên yekdestdariya hêz û mitînkariyê di destên xwe de digirin. Diyardeyek e ku bi xwîn, êş û mitînkariyê hatiye stran û ev rewş bûye têgîn. Ji lewra kedkar, bindest û kesên têne mêtin bi amûreke wisa re hem weke zêhn ji aliyê teorîk ve hem jî weke amûr ji aliyê pratîkê ve nabe têkiliya wan pê re hebe. Eger bê gotin, na, dibe ku têkiliya wan pê re hebe, hingê hêsan e û balkêş e ku mirov li gorî demên berê niha bi ezmûna Sovyetê û ezmûnên bi heman rengî îspat bike ku ezmûnên behsa wan tê kirin çawa bi encam bûne û vê şaşiyê nîşan bide. Ku ezmûnên behsa wan tê kirin çawa bi encam bûne û vê şaşiyê nîşan bide. Mirov heman xisûsan dikare ji bo dewleta sosyalîst jî diyar bike. Serketina siyasî bi dest bixin jî piştî serketinê nabe ku dewleteke civakî ya kedkaran, bindestan û kesên têne mêtin hebe. Bereva jî bibe wê demokrasiya wan a civakî an civaka wan a demokratîk bibe. Li gorî tehlîla dawî, dewlet navê wê û naveroka wê çi dibe bila bibe, bi temamî bêkêr nebe û di derbarê rêveberiya civakî de fonksiyonê wê yên girîng hebin jî sîstemeke yekdestdariya hêz û mitînkariyê ye ku li ser civakê hatiye avakirin. Ji aliyê ontolojîk ve hebûna xwe bi saya vê rastiyê ye û navê wê yê kevnar e. Ne pêkan bû ku bi vê hêka dewleta sosyalîst bikirana. Ça ku çêlek nikare hêkan bike û dizê, dewlet jî bi tenê dikare bi şêweyên cuda dewletan bizê. Ji heman dewletê nayê ku hêkan bike çêlikên sosyalîst bizê. Ji ber ku çivîk hêkan dikin, li ser hêkên xwe kurk dikevin û bi tîna germê ya diyar çêlikan ji hêkê derdixin. Belkî mînaka me hinekî çor be, lê divê ti carî ji rastiya wê guman neyê kirin. Derbarê anarşîstan de xisûsek heye ku ez behsa wê nekim nabe. Rexneyên anarşîstan li ser dewleta netewe ya zêde navendîkirî û dîktatoriyê rast in. Dîrokê rexneyên wan ên di vî warî de piştrast kirine û mafdar kirine. Lê wan jî weke alternatîf azadiyên ferdî û ji nû ve vegera li jiyana komên destpêkê yên mirovatiyê pêşkêş kirin û çawa ku di sosyalîzma pêkhatî de hat dîtin û li gorî tehlîla dawiyê ew jî şaxên çepgir ên lîberalîzma bûrjwayê wêdetir bi rolekê ranebûn. Eger rexneyeke mafdar bi kirineke rast an teoriya rast a civaka demokratîk û şêweyê wê yên pratîk re temam nebe, bivê nevê wê pûç bibe û wê bibe versiyoneke cuda ya lîberalîzmê yan jî mezhebên wê. Li vir di tevahiya mijaran de ya diyarker niyeta baş a ji bo wekheviyê û xwestekên ji bo azadiyê nîne. Nêzîkatiyên rast ên teorîk di derbarê rastiya dîrokî û civakî de û di derbarê pêkhatina wan a pratîk de ye. Di pêvajoya derketina holê ya PKK'ê de rewşa wê ya îdeolojîk a nezelal û şîlo, bi giştî ji ber rewşa sosyalîzma zanistî, kêmasî û şaşiyê wê yên me diyarkirî bû. Îdeolojiya dewletdar a netewe tevî îdeolojiya civakparêz a demokratîk di zik hev de tevlîhev û bi serhevvekirî li cem hev bûn. Partiyên komûnîst û karker ên mînak hatibûn girtin hemûyan ji şaşî û kêmasiyên sosyalîzma pêkhatî para xwe girtibûn. Di qonaxa damezrandinê de em ne xwediyê wê hêz û qabiliyetê bûn îdeolojiya dewletdar û îdeolojiya civakparêz ji hev bikin. Herçî mînakeke me jê ders bikirta jî tinebû, her wisa em xwediyê kapasîteyeke teorîk û daneheveke zanînê nebûn ku pê karibin ezmûna dîrokî rast şîrove bikin. Li gorî teoriya bi serhevvekirî ya rizgariya neteweyî di pratîkê de girêdayî têgîna Kurdistana mitingeh tiştên bihata kirin diyar bûn. Li gorî şerê rizgariya neteweyî yê demdirêj armanc dewleteke neteweyî bû. Li Efrîkayê hema bêje her roj şerên rizgariya neteweyî yên dubare dibûn bi îlankirina dewleteke serbixwe bi encam dibûn. Van mînakan di çareseriya pirsgirêka neteweyî ya Kurd de bêyî ku pêdivî bi teorî yan jî pratîkeke din hebe, riya tevgera Kurd biketiyayê raber dikir. Bêyî ku me serê xwe li ser teoriyên giştî yên rizgariyê biêşanda, qîma me dihat ku em bi tenê pratîkên rizgariyên neteweyî lê bikolin. Wekî din, îcazeta me ji hosteyên mezin Lenîn û Stalîn digirt, tevahiya qûtê teorîk û qalibên pratîk ên pêdiviya me bi wan hebû pêşkêş dikir. Lewma ya li ser milê me dima ew bû, em bi lez çarçoveya îdeolojîk a kombûnê temam bikin û wê bikin malê girseyê. Me jî ev kir. Eger mirov dema 1973, 1976 an weke dema koma teng diyar bike, mirov dikare salên navbera 1976, 1978 an jî weke salên girsebûnê bi nav bike. Em bi awayekî serketî ji her du deman bihurîne. Pirsgirêk ew bû ku wê piştre çi û çawa bihata kirin. Piştî koma ciwanan û belavbûna li nava girseyan, gelo wê gava partîbûnê bihata avêtin an jî wê rêxistina çalakiyên eskerî bihata sazkirin. Bi bersivdana vê pirsê wê pêvajoya piştî van qonaxan diyar bibûya. Me bi partîbûnê hewl da bersivê bidin vê pirsa teknîkî xuya dikir. Ma ne şoreşa Vîetnamê di vê mijarê de mînakeke têra xwe xweş pêşkêş dikir. Ji xwe çalakî jî pêk dihatin. Li cem çepgirên Tirkiyê ezmûnên mîna rêxistiniyên bere û artêşê hebûn. Bi awayekî çalakî bi Yekîtiyên Rizgariya Neteweyî jî dikarîbûn pêk bihatana. Li gorî ruh û giyanê demê jî bûyerên bi vî rengî di cih de bûn. Me ezmûneke serketî di rewşa berbiçav a Kurdistanê de pêş de dibir. Ji bereya di şoreşê me dengê lingên darbeya eskerî ya dozdê Îlonê dibihîstin. Komkujiyên li Mereş, Çorum, Baxçelî, Evler û kuştina gelek ciwanên şorişger û rewşenbîran nîşan didan ku ji bilî derketina derveyî welêt rizgarî ne pêkan e. Ji ezmûna dozê Adara 1971 têra xwe ders hatibûn girtin. Me dîtibû kengî kadroyên pêşeng têne tinekirin, rêxistin bi hêsanî careke din nikarin pişta xwe rast bikin. Me di duhê Tîrmeha 1979 de gav avêt nava Rojhilata Navîn û ev jî li gorî ruhê têkoşîna demdirêj di cih de bû. Li gorî şerê gel ê demdirêj û ji bo desteka dîplomatîk me gaveke di cih de û di dema wê de avêtibû. Dema darbeya eskerî ya dozdeh Îlona 1980 pêk hat, bi tevayî komên çepgir derbên stratejîk xwarin, lê pkk dest bi pêvajoyeke nû û bi hêvî dikir. Eşkere ye ku ev gavên serketî yên taktîkî bûn. Em dema ji nû ve salên 1970, heştêyî binirxînin, em bi hêsanî dikarin bibêjin pirsgirêka Kurd cara pêşî ye ku ji mijara rojname, kovar û komeleyê derdikeve û bi karekterê çînî xwe digihîne rêxistinkirina partiyeke pêşeng a modern û bi vê rêxistiniyê re di zikhev de xwe digihîne avahiyeke çalakiyê. Li vir a girîng ne ew e ku partî rêxistineke bihêz be û kapasîteya wê ya çalakiyê hebe. Ji ber ku rêxistinên din ên Kurd bi van xisletan hebûn. Partiyên mîna pdk û TKSP ji mêj ve hebûn. Tişta nû ew bû ku cara pêşî rêxistinî û çalakî di zik hev de pêk dihatin. Ev ji aliyê rastiya civaka Kurd û cografiya Kurdistanê ve dihat wê maneyê ku ev serîrakirineke nû bû, hem jî şer û serîrakirineke bi partiya pêşeng û bi rêxistinî bû. Bi kêmanî di teoriyê de hatibû qebûlkirin ku karekterê şer demdirêj e û ji qonaxên stratejîk pêk tê. Hem li gorî rastiya neteweyî hem jî li gorî rastiya navneteweyî ya wê demê di cih de bû û li gorî wê jî gavên stratejîk û taktîk ên serketî dihatin avêtin. Lê her çiqasî rastî û îradeyê bi awayê xuya dikir xwe nîşan bidana jî fikar û kêmasiyên mezin ji binî ve dihatin hiskirin. Darbeya eskerî ya dozdeh Îlonê pêk hatiye û rûyê milîtarîst ê dewletê bi rastiya xwe hemûyî berbiçav bûye. Civak mîna gihîştibe mêrê xwe yê rastî û hiyerarşîk xwe rehet his dikir. Di rabihuriya nêz de kirinên li Kurdistanê diyar bûn. Kirinên di çarçoveya înkar û tinekirinê de bi tevahiya şîdeta xwe li ser kar bûn. Faşîzma milîtarîst a ji aliyê NATOyê ve hatibû erêkirin, wê ti cureyê zordestî, şîdet, îşkence û komkujiyê nemana ku nekiribana. Kengî mijar dibû rastiya Kurd û Kurdistanê, qirkirinên bi temamî ji dîrokê û coğrafyayê rakirin diketin rojevê. Felaketên mezin ên bi serê Ermenî, Rûm, Suryaniyan de û di dema nêz de bi serê berxwedanên Kurdan de hatibûn, hînê birînên wan teze bûn û nehatibûn jibîrkirin. Serê berxwedanên Kurdan de hatibûn, hînê birînên wan teze bûn û nehatibûn jibîrkirin. Ev sedema fikarên mezin bûn. Kêmasiyên bingehîn jî ew bûn ku li hundir û derve hêzên ewle û têkûz ên xwespartinê tune bûn. Ti hêviya zêde ya mirov ji dekûdolabûna kapîtalîzm û sosyalîzmê bike tune bû. Bêhna revîzyonîzmê xwe berdabû her derê. Çepgiriya Tirk ji ber sedemên hundir û derve xetimî bû û derba stratejîk xwaribû. Lewma di pêvajoya nû ya li pêşiya PKK'ê de gelek tiştên nediyar hebûn.